Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê me berê xwe daye gundê Sûra Xîzanê. Gundê Sûra Xîzanê girêdayî navçeya Xîzanê ye. Navçeya Xîzanê jî girêdayî bajarê Bêtlîsê ye. Kerem bikin em bikevin nava gundê Sûra Xîzanê ka çi heye çi tune ye. Kerem bikin em biçin. Mamo merheba. Merheba, Xwedê rehma xwe li bavê te bike. Ya te jî gelek sax bî. Xwedê hatî. Gelek sax bî tu çawa yî? Wallah tu sax bî birê xwe xwiyê xwe. Hûn ser çavê min re hatine. Ser û çav neyêşin her hebî. Em hatine em dixwazin hinekî tu ewlî xwe bide nasîn tu kî tu kengî were li vê derê. Xwe qursincî me. Eva îsal 40 sala mala min li haye. Aha em mirêboy mala şêx bûn. Yanê me ev erd dirakira nîvekî me bû nîvekî wî. Em niha emeklî ne. 12 milyar nîv meaşê me ye net. Başka tiştey tune. Navê te çi ye? Navê min Salih e, siyadiyê min jî Yaradilmîş e. Te got ev çi sal e em li vi gundin e, ev gunde gund ev gund gundekî çawa ye, jiyana wî çawa ye, hûn debara xwe bi çi dikin? Û ji te re bêje gelirekî wî tunun e. Genc mencê me temam derê malê dixebitin. Û carna têne li ha iznê mehekê 40 roja iznê xwe qulanmiş diyan dene rê. A Xwedê gelira me ev ava heye başka ti tişt. Em bî avê dibe xwe. Be dibêjin ku ev gunde demekê navenda Xîzanê bûye. Ya vê gavê Xîzan navende cihek dî ye dibêjin ev gunde demekê merkeza wê bû yanî navenda wê bû. Çima wisa dibêjin dîroka wê xwe digihîn te ku? Dîroka wî gund Hîzana kevin ev ye. Eva qeza taze çêbûye, eva pîşiya 200 salan de ye. Hîzana kevin ev ye, sûra Hîzanê ev ye. Ji te re bêjim Şêx Mihemed heye, eva tirba wî nava gunda Şêx Mihemedê Bethayî meseh kiriye. Tarîh li ye, fetha li ha ewî kiriye. Ha sahabî ye, taabî ye, wallah em ewî nizanîn. Eshabî ye. Û fetha vî gundê meseh kiriye, ewî kiriye. Sûrên Hîzanê hêj mane ser piye navê vê gundê ji xwe Sûra Hîzanê ye ne? Erê Sûra Hîzanê ye. Erê niha ew sûrên ku behs jê dikin navê xwe jê girtin niha ser piya mane an jî demê de çiqa mezin bûn hûn xweyî lê derdikevin yan ne? Ê wallah xweyî ne wallah xweyî dernakevî xanî hemî zemanekî axê bûn çamûrê bûn niha xira kirine tev kirine bîtûn kevir mevirî wî xira kirine ê ev e wallah niha wiha ye. Te gotiye debara me ser vê avê ye. Navê vê kaniyê çi ye? Ev ave hûn pê çi dikin? Dergeh e. Dergeh jî ev ye di halê çûna va gund dergehê jî jûrê heye û ev e gelan gêdan dihata nexwe çarhewîlê gund sûrehkirî bûye. Qewîkirî bûye. Stûra wê jî 25 mîtro bilindaya wî bûye, qira bûye tabî. Yani ev cihê ku em lê disekinin, ev cihê ku kanî lê nihe dergehê Sûran e. Dergehê navçeyê yê demî demi da ye. Erê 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 Konya dergeh e, sedemê dergeh e. Konyakî dî jî eva dibî milê ho de taniştê camiyê do. Ew jî tê te sebî ew jî diha ro derkevîtin. Be xwezaya vêrê xwezayeke çawa ye, av û kaniyê tu yê çawa ne, hinekê çawa bibêjim gund gundekî çawa ye, tu dikarî hinekê behs bikî? Wala gund gundekî baş e, xweş e. Rê min yê me em nîskê ana yolê ne. Aha û wala ev e gelira me başka tiştekî tunû ne em mirêboy mala şêxîn. Erdê wî dirakeyn, diçînî nîvekî me ye nîvekî wî. Niha jî wisa ye. He wala niha jî wisa ye. Xwedê ku biçînî niha jî wisa ye. Ev ca erd zirar dike. Heqê motoran giran bûye. Heqê mazlûtê giran bûye. Em ji ber dernakevî dî em naçin. Yani ev gunde yê kesekî ye, kesên gund jî dimînin axa û radikin û didanin. Ê mala şêx e. Ê mala şêx e va mala şêxê me liha heye. Mala Sebter Begê heye, mala Şêx Celadet heye. Ê wan e, erdê wan e. Em radikeyn nîve karî, nîvê me nîvê wan. Bi ev malbata şêxan yên ku hûn behs dikin ew xelkê vêrê yê vê derê yê vi gundî yê mayînde ne yan pişt re hatine wisa şêx bûne hewe gund kiriye destê wa de? Ewana xelqê li ha ne yanê ew pîşiya me li ha de bûne. Ew pîşiya me de li ha bûne. Em tabî piştê wan hatine. Her yekî ji cihekî hatiye. Mesela ez Qursinc hatime. Nîvekî ji Qursinc hatine, hindeyî ji Wanê hatine, hindeyî ji Miksê hatine. Aho ye. Hûn derdora mala Şêx berhev bûne û hûn axa û radken danin gund gundê wa ye. Erê, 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 erê rast e. Ê baş e em sipasiya te dikin dawiyê de çi gotinê te hene? Na wela ti gotinê min tune Xwedê selametî de te wew cimleyê meta Mihemed. Em jî sipasiya te dikin mala te ava. Teşxelat we jî dûr ke ji misilmanan jî. Gelek sax bî bi xatirê te dem baş. Ser serê min ser çavê min Xwedê selametiyê bide te. Merhaba silav û rêz çawayî baş î? Merheba hûn xêr hatine ser çava hatine û dijwar razî be em baş in hûn çawa in? Em jî baş in gelek sax bê em sipasiya te dikin. Em hatine me qesta gundê hewe kiriye ya we kiriye em dixwazin te jî nas bikin hinekî tu ji me re behsa gund bikî qala gund bikî temaşevanên me jî hinekî berfirehtirî bizanibin ku gund gundekî çawa ye. Gund gundekî xweş e yanê zehf milet têne van dera bergem dikin diçin yanê. Heywan e, pez in û dawar in. Ew yanê tiştê wisa ne. Û yanê zehf turîstê li ha dipirse yanê seyê sûrê wî dike zehf yanê zehf jî hez dikin. Ew e yanê. Em hinekî te nas bikin, navê te çi ye, tu kengî de li vi gundî dijî, tu rojê xwe çawa derbas dikî? Navê min Kenan e, ez rojê xwe nêv heywana de geçirmîş dikim. Wiha îşê malê ye yanê dişine dara heywanê xwe pêk tînin. Ew e yanê başka îşê me tune. Îşê baxçe, îşê zeviya ye, parêzmariz in ew e. Te got turîstên qesta vê derê dikin, turîsta mahiya çi dikin, ji ber çi qesta vi gundi dikin? Zehfê wî ber vî sûra li hat kevin yanê zehf dipirsin. Yanê ev sûr zamanê Ermeniya de çêbûye. Exleb yanê zehf dîqatê wan çekmîş dike yanê Weye. Dema ku min gel mamo röportaj dikir wisa min got çend malbat hene çend mal hene te ji mamo çêtirê dizanê ez bawer im. Mamo gotê 40 45 te gotê 200 mal hene. Niha di gund de çend mal hene çend malbat hene. Çil mal in. Xeydanin tamamı hemî wiha 200 mal heye. Sûra Hîzanê bi xwe dibijne vî gundê ev eskî Hîzan e. Awil eskî Hîzan li habî. Niha pêşiya saet 53 sala de Hîzana toza vebiye. Dema Hîzana toza li ha îdî ma Hîzana kevin. Ca çon bijme te yanê cihekî xweş e gundê me. Cihê kêfê ye, cihê manzara ye, yanê cihê pîknîkê ye. Ev in wiha. Be çawa çima ev dere ev der nihe xîzana kevn e cihê xîzanê navenda xîzanê çima guherîn? Navenda hîzanê çan yanê? Te gotiye xîzana kevn ev dere ye. Xîzan nû kirine ev cihê ku nihe navend navçe ew nû nû ye berî 150 sal e ew wert hatiye avakirin. Çima ji vê derê ev erde navend nebû ew der kirine navend? Ew der ji wan re çêtir hate çunki zehfê gunda awil gulpîç xurus wan dero awil wan dero re milet hatine cevandin. Û dem wisa hatine cevandin yê di du wisa zêde bî îdî market vekirin manav vekirin hûdî hûdî mezin bî. Îdî liha milet qey xwe nedone liha em jî ez xwe jî nizanim yanî çira xwe nedone liha. Xweş hewes jî hatî tirê kiriye werd bû navçe û navend piştre hûn mane gund. Eynûs eyvallah mane gundê xwe de hîzan mal ya mane nêv gund. Eyvallah. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene em gele te negirin. Ne mola ava xwe dijwar razî be hîn em şe çayekî me vexwin. Mala te ava her hebe em spasiya te dikin. Dijwar razî be hîn ser çava xêrê xwe dihatine. Gelek sax bî dem baş. Dayê merheba. Merhaba ji te re jî Xwedê ji te razî be înşallah. Xêrê Xwedê hatine. Ca ez çi bijî ev ji kû ye em kû gundanîn em heywanê xwe yê dikîn em parê didonîn em şina gîz mîzon em mala xwe pêk tînîn zorikê xwe xwe yê dikîn ew wana xwe çi bikîn. Tu sax bî em dixwazin ewlî hinekî te nas bikin navê te çi ye tu kengî were li bi gundî. Ez zû dihatim wala belkî 50 sal zêde hatime. Ela Gulperî me xelqê qezoyê me. Tu xelkê xîzanê yî? Belê. Ez li hane nim axirê qezoyê de me. Em hatime li ho. Te jiyaneke çawa di bi gundî de derbas kir? Walla baş e, gundê me baş in, miletê wan baş in. Em hev re baş în. Em li hem qirê nakîn. Te demê xwe de çi dikir, tu niha çi dikî, rojê te çawa derbas dibin? Me zemanekî titin didonê û parê didonê û çêlekî me hebîn, em diçûne dorê, em diçûne aşê. Ê pa niha îcar her tişt heye em me dixwîn hemû mal de dirîn dî îş îşî me qey tune. Çawa vê demê her tiştek heye? Ê niha her tişt heye lo wî dî îzayê jinan tune. Her tişt hazir e. Ey welleh xwe tişt e. Ewe çi alî de îzad kêşe di demê xwe de? Wextê xwe de ê bana heywan hebê pê heywanê ber çû be çina daro ba tetin didoniyo. Her tişt baxçe didonîno. Niha ne niha ew hekî îşî mal de bikin bixwin. Hewe tûtin dana û hewe difirot. Hewe îdara xwe pê dikir. Erê me difirot dibiye gumrikê hikmetê tiston. Tekelê tiston birê me. Ben hejî hûn heywana xweyî nakin? Belê wela min hojî xweyî dikin ya çilek xwe xweyî dikin çawa. Be dema ku kar û barê wisa de çi bar dikeve ser milê te tu nihe jî hin tişta dikî tu nihe jî heywana xweyî dikî? Ey wela ez şima çilekî dûşim e baş im. Her baş be. Nihe bêrîvan nihe hê jî tu yî? Belê. Xêrê Xwedê ser çavê me hatine ser. Te çend zarok hene? Te çend zarok xweyî kirine mezin kirine malê xistine? Şeş kur in min sê keç. Me xweyî kirin hemî dewata wan kirine û êca min çi bikîn. Tu li hevkê re dijî? Ha ez. Ez bo mêrkî xwe me mêrkî min li xwe. Kur zarokî min bo min in em dixebitîn hev de dixwîn. Kurekî we li cem we maye? Eh. Na bo kurekî min bêkor ma deha bêkor hene ê moy evlî ne. Hê baş e îdare dibe dibû dibe. Kû diya. Be ev gunde gundekî çawa bû, jiyana wî ye çawa bû, xwezaya wê ye çawa ye, an jî zozanît wê hene yan nînin, dema ku hewe ajal xweyî dikirin, heywan xweyî dikirin. Gelo hewe dibirine zozanan yan nava gundê de hewe diçerandin? Wela dibirine zozanan. Ê fazîyan hebî dibirine zozanê ê heywanan ê çêlek li hot ta de gund de xweyî dikirin. Govan digirtin, çûban digirtin diçûne ber. Eyvallah. Ê baş e dayam te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Na wela canê te yê kurê xwe yê te sax be. Xêrê Xwedê ser çavan û te ser serê min te ev jî bî ku min e. Maşallah. Tu jê hez dikî? Ey wela hez dike. Wisa ji dil got maşallah. Na wela bîkî me boş. Ê baş e hûn her tim bi hev re xweş bin. Em ê xatira xweş te bixwazin dayê. Çi got? Em spasiya te dikin mala te ava. Xêrê Xwedê ser çavan na wela bîko me boş e. Daha bîkî me bo li hone we ê moyî jî çûye tiştê. Dixebitin ji xwe re dixwin. Ê baş e. Emir dirêj bin hemû. Hûn hemû pêk ve xweş bin her daîm. Ne hev xatirê te. Tu bimîne xêr û xweşiyê de. Xwe poşerin. Gelek sax bê. Min çayê vexwin hinek em karê xwe biqedînin piştre. Vay baş e xêrê Xwedê ser çavê me ser serê me. Mamo merhaba çawa yî? Merhaba sat sabah xêrê Xwedê hatine xwe razî bitin xêr hatine sat sabah hatine. Serûçav neyêşin gelek sax bî spas navê te bi xêr. Memê Abdulazîz. Serçavan Mamê Abdulazîz niha me qesta te kirî em dixwazin hinekê tu behsa xwe û behsa gund bikî te jiyaneke çawa li vêrê derbas kir ev çend sal e tu li vê derê yî? Ewanê ewa çi çend sal sa bo kolê me li ho bîne. Li ho yoşo min jî bîne em jî li ho yoşo bîne bo kolê me sa rehma Xwedê ew çûne em jî mane li ho û ev gundê hon jî ewil gundê Pilo bîye. Du çoralaqê wî gundê jî xwe Sûre bîye, Qopolî bîye û deryek li ho bîne li he bîye, deryek jî xorê he bîye. Ev wanê Qopolî be bazar bîye. û ev hemû şeher bûye. Û em jî li hom wana li hom em toza ku coşa mij dibin. Hûn debara xwe îdara xwe bi çi dikin? Wala dora xwe hem sa rozê dikin, mil çetin, rozê ne dora xwe wê dikin. Hûn eraziya diçînin an hûn tenê didirûn? Hem erozê xwe diçînin. Hûn çi diçînin? Genibe û ne sonra ciyo bitin. Zamanekî me tûrî diçon, goris hebî û ne sonra birinc hebî, ob hebî. Înha ob ob çawilî dî tune. Ew çawilî tune ne. Înha mesela înha soya erozê ne gene, ne ciyo ev boşa ev. Dema ku hûn eraziyê xwe diçînin, genim bi filan lê diçînin, hûn dikarin îdara xwe pê bikin yanî. Boş anî milet zav nem li hûn milet jî çûne nişîv dî milet qoy toda nemane gondo. Milet sê poyê çûne nişîv. Milet çima koç dike diçe? Î wellahî di toda doran tune têbe tune niçne nişîv xwe xwe bizane dora xwe dikin. Ji ber ku nikarin debara xwe bikin hemû diçin. Debara xwe bikin li hûn nikorin milet zêde bîne. Zêde bîne dî to dî sot nikorin di hoda milet jî darwazê nişîv dibin. Te çend zarok hene? Zarokê te li cem te dimînin, ew jî îdara xwe li vir dikin yan jî zarokê te çûne yan ne? Bin sê hev qîzikin tu hev pênc jî kurikin. Kurtî min jî sê hev nişîv in. Ew qîzikekî nişîv ne edenê xwaranê û edenê xwaranê yoşo mij dibin. Û ez di hev kurkim û ne li hev kurkekî me tevî dane jê jî min hal homa ber dest min li hom dane. Û ez im zorî û bîk û em li hone. Nê baş e hûn bi hev re her tim jiyaneke xweştirê derbas bikin. Nihe te gotiya di gund de em çandiniyê filan dikin hûn heywan jî paz jî xweyî dikin? Em heywan xweyî dikin, doran xweyî dikin, paz dî dem kun xweyî dikin. Dî ewil me paz xweyî dikir, êdî paz êdî kes toza din kure xweyî ke. Wala êdî xweyî xweyî nokin. Zozanê gund bi xwe hene? Zozanê gund wala tune. Zozanê gund yonsa zozanê gund tune zozanê me em diçim em jî me tihacê hindê misilmana dibîn. Û çend sal çend me paz dihişte zozana jî piştî dî milet dê va pazmas qelandin me jî dê qeland hemû çevrê de pas hene. Ecîb e çera gund bi xwe têra nake ji ber wê? Ne wala çêrê wî heye. Ku we çêrê gund heye jî di milet xwe nodete xwe xweyî ket milet xweyî nake. Gund xweyî nake. Mesela no gund tu çi hebekî xweyî kîno tê mojî te xweyî kîno kes xweyî nake mojî xweyî nake. Mesela malê didin kur tenê xweyî kin. Ew wey. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Wallah ez gotinim ser serim ser serim xwe ser ser. Em spasiya te dikin. Oxir be ji te re. Xwe ser raz bitin ser çava xêr selamet bit. Gelek sax bî spas. Merhaba. Merhaba ser çava, hûn xêr hatine, ser çava hatine. Ser û çav neyêşin xêrimdar bî gelek sax bî sipasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Aslan. Ser çavan hevalê Aslan heme qesta te kiriye em dixwazin hinekê te nas bikin tu qala xwe bikî. Belê kerem ken. Em 100 salê vê gundê ne. Îş me çiftçilî qeyane em îşê heywancilixê dikin. Hewe ji ku derê koç kiriye te got ev 100 sal em li vê derê ne hûn ji ku Em ji Qursinc hatine. Em Cizîrê hatine ewil Cizîrê hatine Qursinc li hat bijin gundekî heye. Em ji li hû derketine hatine liha. Em hatine liha liha ve 100 sal em liha ne. Hûn bapê te an jî bapîrê te tenê yan hûn malbatî hewe ji wê derê koç kiriye? Malbatî çend gunda ayrı ayrı gund hene. Ayrı ayrı gund hene ji wan gunda bilav bîne. Dağılmış bîne êdî zaf in malbatê qedereke. Jiyana vi gundê jiyaneke çawa ye têkiliyê tu bi hevdû re çawa ne hatin çûnê tu Em ji hev re xweş in baş in ser rast in ji hevranê. Ailek yek in em yek aile ne. Hemin hemin em ailekî ne. Nîskî 45 mala û ha 50 mala heye li hata da. Em ji hev re xweş in baş in. Te got em karê çandiniyê dikin hûn çi diçînin? Çandinî mesela genim çînin, genim em çînin. Ondan sonra em ketliq camaya çînin. Ev yani ev işi me ev. Hûn kîjan ajala xweyî dikin? Em xweyîkirina me heywanê girin yani dawarên em bêjin em wan dawar. Em wan xweyî dikin. Mesela pez em xweyî nakin. Pez em xweyî nakin. Xweyîkirina paz çima li vi gund qediyaye pûç bûye? Zar êdî zarokê me xweyî nakin. Êdî guhê xwe nadane. Kes xweyî nake em jî xweyî nakin. İş yan tune. Îşekî serbest e. Dixwin, vedixwin, ji xwe re digerin. Herê û herê. Niha dema ku em di gund de digerin her kesek bêhra behsa dîroka gundî ya qedîm dike. Mesela bi vê dîroka gundî ya qedîm ji bo parastina wê an jî ji bo ku danasîna wê gelo hûn lê xweyî derdikevin an jî hûn tiştekê dikin ji bo wê. Nexir ji xwe gund ev gund eskî tarî heye. Tarî ye serê ye zû de heye ev gundê ha. Em jî hatine li ha me xwe li ha girtiye me ew e. Gund hesabî ye. Em xwe hatine li ha ve sedsal e. Bapîrê me kalkê me hatiye li ha me xwe girtiye. Be navê xwe ji ku girtiye yanî ev navê ku lê hatiye kirin hûn hati hitan heman nave an hatiye guherîn navê gund. Navê gund siftaya ewil li ha Sûrha Hîzanê dibêjinê. Sûrha Hîzanê dibêjinê. Niha Xeyda ye bütün biye Xeyda yanî Xeyda rast dikin Sûra Hîzanê ye. Eskî Sûr. Eskî tarî ye dibe. Be di Sûra Hîzanê de, di gundê Sûra Hîzanê de tiştekî ku balkêş an jî deng dayî, nav dayî, tiştekî wisa heye mirov li ser bisekine an jî qala wê bike? Tiştekî çandî, tiştekî dîrokî, tiştekî ku mirov bibêje Sûra Hîzanê bi vê tê nasîn ji bilî Sûrêt wê yan em çine cem kê behsa Sûrêt wê dikin. Mesela di aliyê çandê de Mînak li vir dengbêjî tê kirin hêj an jî mesela li vir ew tê kirin diraçinin ya mesela berik merik dihan ne çêkirin demi de. Ha çêdibîn, berik çêdibîn ew tevin digotina niza tiştê eskî tarî hebî mesela destar hebî, destar hebî û çaxê mesela ga hebîn cût dikirin pê wan çêdî kûtana dikirin ew tarî hebî. Ew tarî hebî. Her her roj jî destara wan hebî destar xwe genim dana dixistina arvan. Dixistina hûn bijin arvan wan ne? Hûn bijin arvan dixistina arvan her roj nan pêjandin. Her roj pêjandin. Ew tarî hebî yani tarî min diya. Emrê min jî 50 sal e. 51 sal e. Ê baş em spasiya te dikin dawiyê de çi gotinê te hene? Ne Xwedê ji wan razî be ser çava xêrê Xwedê hatine ser ser hatine. Ser û çav neyêşin em jî spasiya te dikin dem baş. Ser çava hatine hûn xêr selamet hûn. Mamo merheba çawa yî? Merheba, Xwedê ji te razî bê zaf xêr hatine. Xêrimdar bî, gelek sax bî sipas, navê te bi xêr? Navê min Mûsa ye. Serçavan mamê Mûsa, em dixwazin hinekî tu xwe bide nasîn, tu kengî were tu li vi gundî, tu jiyaneke çawa li gund derbas dikî? Bi cunayê heta vê guh em vî gundê de ne. Bavê me kalkê me dabûr kirine em jî tê de dabûr dikin tişî. Hûn debara xwe bi çi dikin, gund gundekî çawa ye? Zamanekî eva dibêjine deşta Gayda ye ji av darî dihat. Ava wî dihatiya ser eraziyê. Ortida çemek diçe newal diçe. Salekî vî alê dike na birinc, salekî di milê dê dike na birinc. Sala ku milê dê dike na birinc dexlê diçandin. Salek dexlê diçandin wî milê sala dê birincê diçandin. Yanê wî awayî de av jî zehf ew çax. Ê ku av dişte merkezê Ê dişte gunda teva bilavê gunda kirine. Îdî ew av tune, vêga baraj çêkirine. Nîvê deştê ser barajê dikevî, nîvî jî mite boşliğe de anê ava wî tune. Wî şeklê de dewam dike îdî wexta ku tutun jî zehf bî. Ew tutun jî rabiye tune îdî înşallah. Ê her kes îdî ji heywanciliğê wiha dewam dike êtişî çi anê çiftçi olarak. Yanî ew ava ku tu behs jê dikî tu dibêjî çemek bû dihat me birinc pê diçand ava gund dibû yan? Av a darin dihat ava vî deştê ha bê vêga taniya vî deştê av didan qenalê de dihat belê. Yanî ew av ser gund dida çikandin ji bo wê kes nikare birincê an jî çandiniyê firehtirê bike. Îdê ew birince û meslek îdê rabiya tune ku av tune ne îdê ew jî rabî çû îdê naçîne. Ber. We jî demi da we bi xwe jî birinc diçand? Me bi xwe jî diçand, min welî bavê xwe dikir, me hev re diçand. Bê der dikir ew çax diraxtûr tune bîn, teva pê ga bîn, amol bîn, wisa pê cû dikirin, eraziyê xwe dihilanin, aliyê hev dikirin. Ew çax milet zehf yardima hev dikir. Vê gavê de ew yardim jî rabiye êdî tune. Rast e. Bi ew birincê ku hewel vê derê diçand, birincê vêrê bi xwe bû, mesela Tov tovekî çawa bû, birincekî çawa li vir çêdibû? Birinca vira liha zeh meşhûr bî. Zeh meşhûr bî, birinca wî zeh sipey bî. Ew çax xwe merkezê de birinc mirinc filan tune yani baqal maqal tune Yani xerqê netaniya nedifrota. Hewqa ku sa birinca vira vêrmayî sibhey bî û xerqê ji xwe re distan dibir yani. Yani xelkê ji bo xwe û ji bo debara xwe tenê birinc diçand û birincekî ew ê dî jî bû. Baş bû. Zaf sibhey bî, vêrmayî jî zaf sibhey bî, birinca jî zaf xweş bî yani birinca jî zaf sibhey bî. Bi ew tov cem hewe maye an jî ew wê birincî kes diçîne hêj qet nayê çandin. Niha milê qursincê diçînin dibîne kar bastilî niha wê ga vê niha vê ga jî li wê diçînin yanê ji xwe ji bona mala xwe diçînin ew jî destê xwe yanê erdê wan poriye asê ye ew jî destê xwe dihlînin dotin pê ga filan bêvan diçînin niha jî vê ga ew qursinc diçînin birinc. Eynî ew tov e. Eynî ew tov e. Yanî rastî jî ew tov an jî tiştekî xas yê cihekî bi tiştekî bi qîmet e. Ji ber ku tama wê, cinsê wê, cudahiyeke wê heye. Ji bo wî jî hewce qet berze nebe an jî lê xweyî jî bê derketin. Yanî van aliya kêm ciha birinc tê çandin an jî ew derfet hene ku birinc şîn be. Ji ber ku bo wê av hewce ye, îşte germahî hewce ye. Ê ev dere jî çawa bêjim cihekî sar e. Çawa birinc şîn dibû havîna wê may pir germ e. Li vira sar nîne. Yani ber me heta Bilîsê de wê deşta Xeydê hem havîna wî hem zistana wî. Zistana wî jî zehf tune, havîna wî jî zehf xweş e. Yani açix e, hewa lê dide, xweş e. Birincî wextê diçandin, erda wî golê wî rast dikirin. Mesela hinda haqa av dima tê danê ew av kel dibiya, birinc tê de şîn dibû. Avê kêm berdana serê heta ku birincê şîn biya, wextê şîn dibû ji xwe topalanmiş dikir diçû. Herê herê. Te gotiya ev dere germ e. Nihe derdora verdi pir sar e. Ev gund an jî cihên ku dikevin çal de dikevin jêr de germ in yan ji ber ku befir pir heye li van aliya? Wextekî befir zehf bû haqa êdî befir tune. Vî bêlga me de belkî 20 sal e jî êdî befir êdî zehf tune. Wextekî bîr metre, bîr piçûk metre heta 2 metre jî dihat. Belê ta ton bilîsê li wan derin zehf tê. Hema li vira ev îsal hema sadece erdê girtiye çûye dîsa başqa befir nehatiye. Be hûn ji bo zivistanê de ku hûn hêsantirê xweştirê derbas bikin hûn çi amadekariya dikin? Em hêj payîzê hazirlixa xwe dikin. Yanî wê zemane nekîne ereba wextekî tune bûn. Her kesî havînî heta payîzê hazirlixa xwe zistanê dikir. Zistanê ji xwe re dabûr dikir heta biharê. Vêca vêga êdî havî bihar payîz zistan hemî biye yek yanî. Her tiştî dem pere li mesela distûne dabûr dibe tişê wisa. Belê. Yani hûn wek berê qûtê xwe filan kom nakin, nadine min. Mesela ez ê bijim sala 10 torba war 20 torba war hatime payîzê bixta mal danê ku heta biharê em neçûna merkezê. Îde ew tune yani hema ji xwe xilas bî dikan heye baqal hem ji xwe tîne têne. Mamo merheba. Merheba rehman lê bo bê tabe. Gelek sax bî tu çawayî? Baş im rehman miyê tabe. Em ewlî te nas bikin navê te bi xêr? Min Nisredîn e. Serçavan Mamê Nisredîn, nihe tu dikarî behs bikî, tu hinekî bi kelêjan dixwazî lez û bez behsa gund bikî, kerem bike. Gund Avla, gund qeza, qeza navê Qeresu ye. Qeza Baxlîla ye. Em dev sêjdan dibêjinê. Çiqa etrafê gund hemî wiha qeya ye, wekî Diyarbekir, Sûriye ye. Eskî esere la diheb ewlî ta dane. Şêx Mihemed, Şêx Mihemedê Bedhayê dibêjinê ziyaretên her du jî ser girtiye. Em jî em jî balê wan zatan in. Feqet teyra belkî te tene nîsta kiriye. Ew jî xwestiya wî pişta gunda Sînem dibêjinê. Xwestiya feqet teyran e. La bajar bûye. Çaxê hatiye la hatiye la bajar da ber Cihan Paşa hebûye. Cihan Paşa navê. Navê ket jina wî jî Sînem bûye, navê keçê jî Sînem bûye. Çaxê Feqe hatiye gund de ku ku xwendiye xwendiye hesûdî Feqe kirine. Zistan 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 bûye û hat tij bûye em dibêjinê kevirin dibêjinê mergûne taş. Gotiye guna Feqe dûra dûra demekê banê hicrî dûra te ye. Feqe jî çiya demekê raqa raqa tiştê de ji xwe re tişkî ye ye hatiye temaşe dikiye ku Feqe li ye mergûne serê banê heme qudrata Rabbil Alemîn heme xwe diçe tê bana mama xwe mergûne dike. Mergûne dike rojekê dibêne Feqe Can paşa dibêje feqe min nava nava şer bazarin. Nava şer de çaxê nava şer de firin xwe xwe re bêjim. Kilfatê keçik serê xwe panzerê de dixte can sîna serê xwe panzerê de dixte xwarê temaşê feqe dike demekî her da her dike her da nûr dêtine. Nûr dêtine xwe xwe re bêjim. Yek yek dibiştê dibişta Cihan Paşa dibişta Cihan Paşa dibêje ka temaşe ke temaşe ke ku çaxê temaşe dike keçê serê xwe kişta mal da kilvetê Cihan Paşa serê xwe kulekê da dexta xwarê. Hesûdî ji feqet ken tişt ken dibêje wala heş jina te dike. Feqet kene feqet kene der. Feqet kene der gundê feqet jî wiha dana navî şandî se. Feqet sta gundê xwe. Sta gundê xwe gundê xwe xwe re xwe re bêjim. Ew jî Sînem nexweş dikeve. Keçik nexweş dikeve. Eşqa eşqa wî nexweş dikeve. Nexweş dikeve karwan tê tê ber riya karwanê ê heywana dora dabûr dibin. Xwe xwe re bêjim ku dabûr dibin baş şehra dabûr dibin. Ew jî şîrînayî çêdikin. Axir wefat dike şîrînê tînin dana dana karwana dibêje ev ev şîrîna hanikê şîrîna keça Cihan Paşa ye ji xwe re ez xwe xwe re bêjim berim dêlên tişna niha nizarê azê dibêjin kuprî heye kuprî qeya Kibrisê jina lê temaşe dike ku feqa ji wî va tê feqa ji wî va tê tê tevî milê avê dibêjin ev feqa karwan Barê xwe bine erdê, xwe xwe re bijin di nav veqa keran kete jûra liqmeyê şîrînayê bixwe. Dibêje şîrîna çi ye? Dibêje wala şîrîna em ber şerê Îzanê re dobûr bîne. Şîrînayê dane me gotine wala keça Cihan Paşa Sînem wefat kiriye. Ev hanikê şîrîna wî ye berin bixwe. Hema feqa na liqma xwe lê dide xwe xwe re bijin tê merheba. Merheba tişta pişta gund tişta zistana ara tişta girtiye girtiye tişta pişta gund ca temaşe dike berev tê ne dewja berev dewja temaşe kevra dike dibêje wala sînema me ev nênê ev e ev nênê ev e temaşe kêla dike xwe xwe re bijin diçe destê xwe kêlê sarmîş dike û carekê dibêje Dibêje sê neqla tişta xewa şevê de tişta xewa Cihan Paşa Cihan Paşa dibêje xizmetkarê xwe dibêje wan dibêje rabin ana feqe hatiye feqe hatiye ber teşkîle te feqe jî te feqe jî tibçe lê dikene dira dibêje feqe nehatiye dibêje zistan feqe kê jî feqe naketiye. Heta mêja sibê mêja sibê wextê mêja sibê de Cihan Paşa dirabe deynê wan dike diçin temaşê dike ku berfê ser Nexwe matrakê nexwe di matra berfê ser feqe stûrkî de feqe dêlîn tîne malê tu jî xwedê mala sebebê xirab ker me nezaniya ku tiştê we her ka hev de heye tew keça min va çavar de hev tişt ker axir feqe tişt ker feqe lê de feqe jî çi xwe xwe re bêjim ew jî teqdîr dibe ew hat çiviya ev bajar Bajarê Ayvalikê bajar e, bajarê Hîzarê dibêjin. Bi ev çîroke an jî ev bîranînekê ji te re gotiye? Çîroke me me tişt kiriye, mezin me mezin e seh kiriye. Kalkê xwe, bapîrê xwe. Ey baş e em spasiya te dikin dawiyê de çi gotinê te hene? Rehmetî bavê te Xwedê ji te razî be. Xêrê Xwedê ser çavê me hatine. Ji te jî gelek sax be em spasiya te dikin dem baş. Rehmetî bavê te be Xwedê ji te razî be. Ser serê me hatine xweşkan. Merheba, silav û rêz. Ey walla sağ olasın. Teşekkür etkem. Tu çawa yî? Ey baş im. Hûn çi dikin? Hûn çawa in? Em jî baş in. Gelek sax bim. Em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Mecbûr e. Ser çavan mecbûr e. Em hatine me qesta te kiriye. Hinekî behsa xwe bike. Tu wisa rûkenî. Tu jiyaneke çawa di gund de derbas dikî? Rojê te çawa derbas dibin? Em diçin ji xwe re digerin. Ew e. Em li ku xwe ne? Em ê kû ve biçin? Tu li ku digerî? Mesela nava gund, nava gundê ne mol xwe. Wisa berderê te derdorê te berfireh in, tu li va berdera va derdora tu çi dikî, çawa derbas dikî? Li ha baxçe de dane, baxçê me heye, pişta pencerê de li ha heye, em zaf xweş e, cihê me zaf xweş e. Di baxçe de çi didanî? Wala çi be, zebze be, tomatê be, xiyar be, bîber be, bacanan, baqlan. Em hemî dane em û bûzê de tînin di Xûzistanê. Keyf keyfa te ye. Wala keyfê me hene. Te çend zarok hene? Xwedê xulamê te bi hene ya qise ke. Keçê çi bû? Şeş sisî jî em bîne ji xwe. Şeş sisî jî. Ê bûne çi qas? Wala. Ka yekê yek bihejmêre. Za. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Em bîne neh ez xulamê xwe jî deh, yozdeh, dozdeh. Em bîne sozdeh, sozdeh liv. Ê ne gele ne zarokê te neh hebin. Basa ne ez hatime se nevisî. Ha neh nevisiyê te hene. Ha. Zarokê min jî sisê hene. Ê ha keçikê dirîna derê han didu. Kurek jî. Te neh nevisî û sê zarokê te bi xwe hene. Em hemî dane mêr çûn, firîn çûn. Bek çend mane li cem te? Didu, di kur mane. Yê dî hemî te zewicandine? Ha, mêr kirin çûn. Hemî keç bîn çûn hema senanê xwe. Ha, ji bo wê keyf keyfa te ye. Tu dibêjî wisa der û banên min berfireh hene ez bexça didanim. Te digot ez sewana didanim. Keçika te ye? Ay Xuda her di keşkê min e. Were ecrîn, were min xwe. Ê. Wala em jî tên, em wisa di gunda digerin, em hewl didin kesan nas bikin, wisa pê re xeber bidin, ew jî behsa xwe dikin, behsa gundê xwe dikin. Em jî diweşînin, temaşevanên me jî temaşe dikin. Zaf xweş e. Gundê me heye zaf xweş e. Ber pêxoz e. Şêx Miheme ye. Cihê me zaf xweş e. Bet hûn aja jî xweyî dikin, tu bêrîvanî filan dikî, tu paz didoşî? Ez çêlekekî me heye hêj nezo ye. E mala bavê xwe me bêrî dike, me çêlekan dikir, me gûlkê dikir, me diçû çêlekan, me giya dida aniya. Me her tiştê dikir. Bêrî didan nava çiya hêştirê min dikir ez dihatim. Digot min diçûma hêştirê de sar dibîn diçûma me girê da diçû hêştirê danî, diçû gûlkê danî, me her tiştê pêk danî. Piştî tu zewicî tu yekê nakî? Tune êdî tune. Hemal hema mal ku xwe, dê me hat hema mal ku xwe. Dema ku ez hatim te got ez mirîşka jî xweyî nakim da ku berdera qirêj nekin. Allah wallah zaf pîs e qirêj me nefretê jî dike. Yekê xweş e lê hemû mirov nefretê jî dike. Pir têne mal ve dê hecî min mal ve dikin re mal guhan ku xweyî ke mêrkê min guhan xweyî nake. Dema li ber keyfa xwe digerî. Keyf keyfa min e hal halê min e. Bila keyf keyfa te be keyfa te zêdetir be. Havîna ola dirêne şara keyf dike. Tu baş dikî cîrana jî li xwe kom dikî? Ha? Tu cîrana jî li xwe kom dikî? Ay Xuda em tu gozê hev dikin, nî hûn jin çêmî jî derê hûn dike. Em gozê hev dikin, em wala gozê hev dikin tê terha diyona me heta direngî şevê em mîna wala. A dişme li hûn. Zan nexweş e cînarê min ro, cînarê min zaf tenik. Ez im, ew li key li hûn dibêjin li hûn hûn. Heke hemî li we gund e. Yanî ne dûr in ew jî nêz in. Na Xwedê dûr in qeder e. Ji te re dûr tê? Du gav in. Wa wala zaf dûr e. A ji dîwanekan xwe. Ê baş e em te gele negirin, tu sibhet xweş î jî em ji te têr nabin, dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala sala sala teşekkürê dikim. Hadi güle güle. Merheba, silav û rêz. Merhaba. Tu çawa yî baş î? Baş bi Navê te bi xêr? Rukiye. Ser çavan hevala Rukiye, em hatin em dixwazin hinekê te nas te nas bikin. Ev çend sal e tu li vi gundî, tu jiyaneke çawa li vi gundî derbas dikî? Xwedê 10 sene heye. 10 11. Deh 11 sal e tu li vi gundî. Deh 11. Tu ji ku derê hatî an tu xelkê vê gundê nînî ne? Anticas. Piştî Göldüzü köyü. Piştî ku tu hatiye vê gundê te jiyaneke gund vê gundê çawa derbas kir, gund te xweş tê yan ne, çi zor û zehmetiyê tu hene an jî çi xweşiyê tu hene? Xwedê çi zev xweş min tê. Me du xanî hewel ba hevdu çêkirine her du jî yê te ne. Erê. Tu kî bi hev re dijîn te çend zarok hene? Evo kîzo min heye yek ji bo wî heye herhalde çûye çêleka. Malxwe te ber xwe dite ajala. Te ji zêde ku min ji te ne mêrê min heye ew ji çêleka din hêre. Tu çi karî dikî? Tu alîkariya wê dikî ji bo ajal xweyî kirinê? Ji bo heywana xweyî bikî tu alîkariya wê dikî? Erê ne mala xwe mesela baxçe, bostan hene. Baxçe, bostana tu dikî ajala jî ew xweyî dike. Erê. İşte kozê me ew niha nîne işte wan nîne. Te çend qas hene? 12. 12. Erê. 12. Te pişte ez bim hewz jî çêkiriye bo qazê xwe tu pir baş lê dinêrî. Erê xwedê tu de masî hene. Hewza te de masî hene. Ji bo xwarina xwe hûn tê de xweyî dikin yan ji bo qazan? Dileyzin tê de. Ha ji bo wisa xweşikiyê lawîniyê hewekirine tê de. Tabii ki. Tu çi qal ber xwe digerî, te bax û bostanê xwe wisa fireh kiri, te ji xwe re masî kirine tê de û qazî jî vêca li derdora wê tên diçin. Tabii ki. Ê baş em spasiya te dikin. Xatirê te dem baş te re. Sağ olasın. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê em li bajarê Bitlîs li navçeya Xêzanê li gundê Sûra Xîzanê bûn. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we be we demek xweş derbas kiribe. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş we re.